Niha her kes dibêje yanî gelek kes dibêjin Erdogan gelekî jîr e yanî dibêjin qurnaz e. Ê wellahî min qurnaziya wî li hemberî Kurdan pir fêm nekir yanî. Ez li şûna Erdogan bim, bixwazim Kurdan eşkence bikim yanî Kurdî li ser wan qedexe nakim an jî nabêjim hûn nikarin li parleman bi Kurdî biaxivin. Ez ê bêjim niha û şûn ve hûn nekarin bi bi tirkî biaxivin. Ez ê tirkî li ser wan qedexe bikim. Mirovekî bixwazî Kurdê me yê Tirkiyeyê, ez dibêjim Kurdê me yê Tirkiyeyê ye. Ez nabêjim Kurdiyê Kurdê Bakur. Yanî aciz dibim gava ku dibêjim Kurdiyê Kurdê Tirkiye. Bi tirkî diaxivin şev û roj. Zarokê xwe bi tirkî elimandine. Ji du salî ve bi tirkî pê re diaxive. Heta niha li sosyal medyayê ji xeynî tirkî tiştekî dinê naaxive û dibêje ji me re nebêje kurdê kurdê Tirkiyeyê, ji me re bêje kurdê Bakur. Ka em vegerên ser Erdogan. Ez li şûna Erdogan bim, ez ê tirkî li wan qedexe bikim. Mirov bixwaze kurdê Bakur eşkence bike, Bi vî rengî nabe yanî. Divê tu tirkî li wan qedexe bikî. Padîşayê Holandî ku sala beriya 1830 Belcîka dagîr kirdibû, William, Williama Yekemîn, çi kir? Wê demê li ser borjuwazî û fiyodalên fiyodal û bîrokratên Flaman, Yanî yek Holandî ziman li ser wan zimanê Fransî qedexe kir, got hûn gerek bi Holandî biaxivin. Êdî hemî dîn bûn, hemî rabûn serhildanê, êdî serhildan kirin li hemberî wî. Dawiyê de rijêmek hat ser desthilatdariyê 1830 şorişa Belcîkî ava bû li bin bandora şorişa rewşenbîriya Fransî êdî ew jî rabûn Holandî qedexe kirin, her kir her kes kirin Fransî. Min doh bernameyek li ser vê yekê çêkir hûn dikarin li vîdyoyê bi dirêjayiya wê bibînin.